Temaşevanên hêja carekî din xêr hatin bernama Kurd Vîzyon ya Dengê Amerîka. Em ê vê heftê jî jimarek rapor ji we re amade kiriye. Temaşevanên delal dem baş. Hêzên girêdayî rejîma Sûrî roja Sêşemê gihiştin Efrînê ku sînorên Sûrî li hember hêzên Tirk û yên komên çekdarên Sûrî biparêzin. Tirkiye jî dibêje ew ê hêzên artêşa Sûrî jî bike armanc. Piştî rêkeftinekê di navbera Hêzên Parastina Gel û Hikûmeta Sûriye, hêzên alîgirên Dîmeşqê bi çekên giran derbasî herêma Efrînê bûn bo bersîngirtina hêrişên leşkerê Tirkiye bi alîkariya çekdarên opozisyona Sûrî. Beyannama Yekînên Parastina Gel dibêjit me daxwaz ji hikûmeta Sûriyê kir bi erkê xwe yê parastina sinûrê welatî rabin û berevaniyê ji Efrînê bikin û bersiva hikûmeta Sûriye erênî bû. Digel derbasbûna hêzên hikûmeta Sûriye bo nav Efrînê, leşkerê Tirkiye dest bi topbarankirina wan hêza kir. Serokkomarê Tirkiye li daxuyaniyekê de got, ew hêzên derbasî Efrînê bûn komeleka çekdarên Şîe ne û hûşdarî da her karekî şaş bikin. Di dan û standinên me de digel Serokê Rûsya Pûtîn û Serokê Îranê Ruhanî em rêk keftîn li ser van pirsan, ev rêkxistinên terorîst hindek pêngavên şaş diavêjin. Em rê nadeyn û ew ê bihayekê giran bidin. Lê hikûmeta Sûriye ewa Rûsye piştgiriya wê dikit daxwaza yekrêziya tevaya gelên Sûriye kir bo bersîngirtina dijminkariyên Tirkiye. Ez piştrast dikim ku em karê dijî hebûna Tirkiyê li Sûriyê dikin û dijî dijminkariya Tirkiyê bi ser xelkê me yê Efrînê de dikin. Û ez daxwazê ji tevahiya xelkên Sûriyê, ji Ereb û Kurdan dikim, Yek rêz bin û leşkerê Sûriyê wê berevaniya her mîlîmetreka xaka Sûriyê bike. Li demê tengeje di navbera Tirkiye û Sûriye li ser Efrînê zêde dibit, Wezîrê Derve yê Rûsye di konferanseka rojnamevanî de li Moskow çareseriya pirsa Sûriye bi rêzgirtinê li qanûnên nêvnetewî ve girê da. Min bawerî bi berjewendiyên rewayên Tirkiye heye derbarê parastina sinûrî Ew dikarin bi rêya diyalogê digel hikûmeta Sûriya daxwaziyên xwe bi cih bînin û pirsa Kurdan vajî nekin, da nebîte eger bo aloziyên mezintir û bibîte sedema wêranbûna welatan. Di bersiva pisyarekê de derbarey helwîstê Amerîka li ser hêrişên Tirkiye bi ser Efrînê peyvdara Wîzareta Derve ya Amerîka nexwest bersiveka ron bidet û got, Em zor ne haydarîn li ser rewşa Efrînê ji ber hebûna me li wê rê niye û ez behsî mijarên nihênî di navbera Wezîrê Derve yê Amerîka û Serokkomarê Tirkiye nakim. Temaşa bike, hindek ji van mijaran danûstandinên dîplomasiyên taybet in, ez eşkera nakim, lê ez dikarim bêjim kar bo başkirina rewşê heye. Daxuyaniyên karbidestên Tirkiye ew bû ku operasyona leşkerî ya dijî Efrînê wê li çend rojan bi dawî bêt. Lê niha pitir ji mehekê bi ser derbas bû. Şareza bawer dikin Tirkiye û operasyona wê rê bi rê astengên mezin dibe. I think the the problem, the Turkish problem now. Ez bawer dikim pirsa Tirkiye ew bû derbasbûna Efrînê bû û niha nema karê rawesti yan xwe vekêşi. Rûsya ya xudan peywendiyeka qayim digel hikûmeta Sûriye û têkiliyeka baş digel Tirkiye renge bikarit bi rolê navbijiyê rabit û rêbirêbûna her du dostên xwe li ser Efrînê dûr bêxit. Lê di navbera berjewendiyên van welatan rewşa Efrînê bi zelalî xuya naket. Xalid Fettah, Dengê Amerîka. Pitir ji mehekê ku operasyona ser Efrînê dest pê kiriye û di êrişan de herî pir zarok dibin qurbanî. Li herêmê xwendeke hatine girtin û bi 10,000 zarok ji mafê perwerdê bêpar mane. Newroz Reşo pêşketinên dawî ji Efrînê radigihîne. Êrişên bejahî û hewayî yên artêşa Tirk 32 roj pey xwe hiştin. Di van êrişan de zarokên Efrînê dibin qurbanî. Li gundê Basûtê yê navçeya Şêrawa keça 13 salî Hêva Kilaho jiyana xwe ji dest da û heşt zarokên din ji heman malbatê birîndar bûn. Zarokên Efrînê ku ji dibistanên xwe dûr ketine, tevî mamosteyên xwe daketin kolanan û xwestin vegerin refên xwendinê. Erdogan teyara tînê, me ditirsînê, mektebê me kilît dike, nêle me hin dibistanê xwe, bî muhat, elesiz da û pêş ro etlê bî, em miftînî no mektebê xwe em şo bibîno. Em darin dibistanê xwe dixwînin, tu ji zimanê me ditirsê, me vîrê mamostê xwe kir, em dixwazin biftilin dibistanê xwe. Niha em yekcara dadikevine qadan, em zarokên xwe dibînin, xwendekarê xwe dibînin, dibêjin bi me re. Mamoste kengî dibistanên me yê vebin? Va gotina bi rastî dilê me di hundir de dişewitê. Em va tiştî dibînin giriyê me tê. Em dixwazin. Ev minezematênên duwelî tedexul kin va êrişa hovane dagirker li ser me bisekînînin. Li aliyekî din bi sedan piştgir ji bajarê Helebê gihaştin Efrînê û nameya xwe ku ew ê li kêleka gelê Efrînê bin, vegotin. Em ji Helebê hatine, ji Şêx Meqsûd, ji taxên Rojhilatê, ji bo em şanî Erdogan û her dagirkerekî bidin ku em zarokê vê xakê ne û dikarin berevaniyê di ber de bikin bi laşê xwe, malê xwe, giyanê xwe û zarokên xwe jî. Em hatine ev êrişên ser Efrînê yanî parve bikin bi Efrînê re. Em jî şermezar dikin. Em jî yanî wek hemû dayikên şervanan jî em bi zarokê xwe, bi kezeba xwe, bi canê xwe, bi rihê xwe, bi her tiştê xwe fîdayê Efrînê dikin. Efrîna Arîn Mêrkan Efrîna Arîn Mêrkan dil kaniya evînê Avista bi xwîn û can jîna xwe da Efrînê Barîna ceger koban av da darên zêtûnê Bahoz bi wan nikarê damar kûr in dijînê Kî dest dirêj kê yarê wê bela xwe bibînê wê bela xwe bibînê. Di vê navberê de hêzeke girêdayî hikûmeta Sûrî ji bo piştevaniya YPG'ê derbasî Efrînê bû. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn. Rewşa dawî ya Efrînê çi ye? Hatina hêzên hikûmeta Sûrî ya Efrînê tê çi watiyê? Helwesta civaka navnetewî dijî operasyonên Tirkiyê yên ser Efrînê çi ye? Berdevkê YPG'ê Nûrî Mehmûd di hevpeyvîna Skype de bersiva Kurdvizyonê dide. Li Efrînê bi rastî civak û hêzên me û erdnîgariya Efrînê bi hev dûre di nava hevkariyekî exlaqî de ne û li hember êrîşekî êrîşekî ku bi artêşekî mezin ji artêşên NATO û artêşên cîhanê ku hiqûqa dinyayê û sîstema dinyayê û sîlehên herî pêşketî bi kar tîne berxwedanekî pir mezin Gel û hêzên me bi hevdu re li hember vê artêşê dikin. Li ser vî esasî rewşa Efrînê roja îro jî de em dikarin bêjin ku ev hêza han a herî mezin di dinyayê de û bi hevkariya wî bi terorîstên wek El Qaîde, Cebhetun Nusra û DAIŞ'ê re ev jî terorîstên herî muhterif yan jî herî ku şerên ku li Afganistanê kirine li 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 Iraqê kirine, li Sûriyeyê kirine û li gelek welatên Rojhilata Navîn kirine. Tu pêşketinekî li ser erdê pêşketinekî yan jî serkeftinekî ku mirov bêje serkeftin bi dest xistine tune ye. Tamamen pêşveçûnên wan di hinek gundên ser sînor de ne û van gundên ser sînor de heta jî niha heta niha jî cihên germ in, cihên ku şer tê de çêdibin, cihê ku berxwedan tê de çêdibe. Û her roj windahîn mezin hem di alî eskerên wan de hem jî di alî aliyat û îmkaniyatên wan de çêdibin. Di aliyekî de serkeftina wan mirov dikare bibîne. Bi rastî ev artêşa han û terorîstên pê re zarok, sivîl, kesên koçber ê ku hatine Efrînê hedef girtine. Her wiha cihên jiyanê wek cihên avê hedef girtine, mektebên zaroka, camî, cihê ola û malên milet, mezreeyên milet bi topbaranan ew kirine. Em dikarin bêjin ku îro ji nahiyeyek yan jî merkeza bajêr heta ya Efrînê rastî xirabbûna ku bi tang û top û û teyarên wan hatine bombardimankirin mirov dikare bibîne. Dîsa sîlehên herî pêşketî bi kar tîne, her wiha bi vêna re sîlehên qedexekirî bi kar tîne. Yanî wek ku berî niha bi çend roje jî îspat bû ku ser şeş hemwelatiyan ku rastî gazên klor hatibûn yan jî ê kîmyasal hatibûn ev ya Meclisa Tenduristî a Efrînê jî anî ser ziman. Yanî şerekî bêexlaq tê kirin. Bi rastî şerekî ji derveyî qanûnê cîhanê tê kirin. Baş e Birêz Mahmûd, Tirkiye qebûl nake ku gaziya kîmyayî bi kar aniye û her wiha sivîla dike armanc dibe ew şerê terorîsta dike. Yanî dewleta Tirkiye bi vî awayî xwe diparêze, daxuyaniyên vî rengî dide. Lê di heman demê de Neteweyên Yekbûyî jî, UNICEF jî, saziyên navneteweyî jî Bal dikişînin ser rewşa sivîlan ku sivîl tên armancgirtin. Daxuyaniyên hikûmeta Tirkiyeyê hûn çawa dinirxînin? Bi rastî yanî îro ji di hundir Efrînê de zêdetirî nîv milyon însan jiyan dike. Daxuyanîn hikûmeta Tirkiyeyê ji destpêkê de ji derveyî rastiyê bûn. Her wiha em dikarin bêjin ku hikûmeta Tirkiyeyê di hundir ji bo vê vê operasyona han yan jî vê êrîşa dagirkerî a ku li ser Efrînê tê kirin artêşek ji çapemenî dabû çêkirin, maliyek taybet ji bo vêna dabû çêkirin ku nûçeyên derew û rastiyê veşêre derxistibûn ortê. Tişta ku em dibêjin Tişta ku dixtorên Meclisa Tenduristî ya Efrînê û Heyva Sora Kurdî a li Efrînê ku haletên hatine ber destê wana tespît dike derdikevin ortê. Her wiha dîmenên ku zarok, jin, koçber, heta ajel û mal û milkên civakê û mekteb û cihên ku av û firin, firinên nan hedef hatine girtin, Bi rengekî pir aşkere diyar e armancek wîna armancek vê artêşê yan jî desthilatdariya Sultanê Tirkî û grûpên terorîst heye ew e ku berxwedana civakê bişkînin me cihên jiyanê tune bikin ku bikaribin gelê Efrînê ji ji hundir Efrînê derbixin ku bikaribin demografiya Efrînê biguherin. Her wiha ez dixwazim bal bikişînim ser vêna jî behsa 3 milyon û nîv koçberên Sûriye di hundir Tirkiyeyê de dike ku vana wê bîne di hundir vê herêmê de bi cî bike. Rayê giştî gerek dike vêna baş bizanibe ku ji berî niha bi demekê desthilatdariya anha ku Tirkiye hukm dike hemû van kesên di hundir Tirkiyeyê de wekû hemwelatî Tirkiye nasname de wan û tevlî hilbijartinên di hundir Tirkiyeyê de kirin. Ev ya li ser koçberiya gelê eslî ê ê Efrînê dixwaze dixebite û dixwaze vana di şûnê şûnê wan de bi çi bike ku bikaribe demografiya wî na biguhere. Rojnamevanên li Tirkiyeyê di rewşek xirab de karê xwe tînin cih û zêdetirê 600 rojnamevan jî hîn di girtîgehên Tirkiyeyê de ne. Di navan de rojnamevanên navdar Ahmet Altan, Mehmet Altan û Nazli Ilicak jî heye û dadgeha Tirkiye cizaya dirêjahiya jînê li wan birî. Piştî darbeya leşkerî ya ne serfiraz operasyonên berfireh li Tirkiyeyê encam dan û di vî demî de bi hezaran kes ji bo tawanên girêdahiya rêxistina Fethullah Gulen hatin binçavkirin. Di van operasyonan de bi dehan beşên çapemenî jî hatin girtin. Her wiha zîdetirê sed rojnamevan jî hatin binçavkirin. Di nav van de rojnamevanên navdar Ahmet Altan, birayê wê Mehmet Altan û Nazli Ilicak jî heye. Û dadgeha Tirkiyê ev her sê rojnamevanên navdar bi cezayê dirêjehiya jiyanê mahkum kir. Û ev yek jî bû sedema acizbûna gelek aliyan. Bu kadar bence yüzyılın. Bi nêrîna min ev biryarek sedsalê ye. Divê ev dadgehkirin bo xwendekarên dozger bihê amadekirin. Vê dadgehkirinê azadiya ramanê ji holê rakir û cezayê hatî birîn gelek giran e. Em binêrîn kanê Dadgeha Ewropa ya Mafên Mirov dê derbarê vê biryarê çi bêje. Divêt ev biryar bihê betalkirin. Tirkiye bi vê biryarê nikare li ser riya xwe berdewam bibe. Her wiha rojnamevanên li Tirkiye dibêjin ew di rewşek xirab de karê xwe bi rê ve dibin. Niha li Tirkiye rojnamevan bi kevên zîndanê tên dadgehkirin. Pêşeroja azadiya çapemeniyê li Tirkiye başî xuya nake. Divê sîstema dadgehiya Tirkiyeyê vê eybê dawî bike û azadiya hevalên me bide wa. Li aliyên din rojnamevanê hemwelatiya Almanya û Tirkiye Denîz Yucel jî hat azadkirin. Denîz Yucel ji ber karê wî yê rojnamegeriyê ve zîdetirê salekê di girtîgehên Tirkiyê de bû û Serokwezîra Almanya Merkel babeta Denîz Yucel her dem li gel desthilatdarên Tirkiyê re nîqaş dikir. Ez ji bo wî keyfxweş im, ji bo malbat û hevjîna wî. Salekê pir astengî bû. Ez dixwazim spasî hemî aliya bikim, ew yên ku di vê pêvajoyê de alîkariya me kirî. Bi taybetî ez spasiya Wezîrê Derve dikim di derbarê azadkirina Denîz Yucel de. Denîz Yucel piştî hat azadkirin, daxuyaniyek weşand û di derbarê girtin û azadkirina xwe de nêrînên xwe parve kir. Ez hîn nizanim beriya salekê çima ez hatibûm girtin. Her wiha ez hîn nizanim sûcê min çi ye. Ez hatim azadkirin, sedema vê jî nizanim. Lê ez baş dizanim sedema azadkirina min ne di derbarê dadmendiyê de ye. Li ser bûyera min gelek tişt hene divê bên gotin. Ez dixwazim spasiya hemî aliyên alîkarî dayî min bikim. Azadkirina Denîz Yücel li cihê karê wî yê li Almanya jî bi keyfxweşî hat pêşwazîkirin. Aliyê Almanya û hevkarên wî di derbarê azadkirina Denîz Yücel de ve nîzîkê salekê kampeynekê berdewam dikin û hewl dan ku vê babetê her dem di rojevê de germ bigirin. Rêveberê cihê karê wî piştî azadkirina wî keyfxweşiya xwe anî ser ziman. Îro rojeke xweş e ji bo Denîz û malbata wî, ji bo rojnamegeriyê jî rojeke xweş e. Her wiha ji bo azadiyê. Ev tiştekî hêja ye ku tekoşîn ji bo bihête kirin. Em dê li ser vê berdewam bîn. Denîz azad e, her bijî azadî. Denîz Yücel alîkariyek giring ji Almanya stand û gorî şîrovekaran ev yek rolekî giring stand di azadkirina wî de. Lê hîn bi dehan rojnamevan di girtîgehên Tirkiye de ne û pêşerojekî nediyar ji benda wan e, wek Ahmet Altan, Mehmet Altan û Nazlı Ilicak. 21 ê Şubatê li seranser cîhanê wek Roja Zimanê Dayikê tê pîrozkirin ku bal li ser parastina zimanan û pirrengiya ziman û zaravayan werin kişandin. Li Amedê jî bi jimareke bernameyên taybet û panelan ev roj tê pîrozkirin. Di panela Roja Ziman de pirsgirêkên zimanê kurdî hate gotûbêjkirin. Li Amedê bi navê Komeleya Lêkolînên Çand û Zimanê Mezopotamyayê, MED-DER, hat avakirin ku ev komele bi navê Ziman û Jiyan ji bo Roja Zimanê Dayikê panelek li dar xist. Bi zimanê xwe tê nasîn. Çimkî ev cîhana global Mirovan ji her hawî nêzîkî hev dikin. Parlamenter û Profesor Kadrî Yildirim, Parlamenterê berê yê DTP'ê û Hevserokê PENa Kurd Osman Ozçelîk û Lêkoler Resûl Geyîk mêvanên panelê bûn. Osman Ozçelîk di axaftina xwe de behsa dîroka Roja Ziman û girîngiya wê kir. Birêz Ozçelîk destnîşan kir ku her mehê du ziman ji ser rûyê cîhanê winda dibin. Û ciwan Bi wî zimanî naaxivin. Kesên navsere mîna 40 salî, 50 salî, 35 salî tenê diaxivin, zarok û ciwan naaxivin, nexwe ew ziman di xetereyeke mezin de ye. Û heke ziman tenê ji aliyê kal û pîran ve tê axaftin, nexwe ew ziman di demeke kurt de dê wenda bibe. Mixabin zimanê me jî ji wan zimanan e ku hem bi ramana xwe, hem bi ragihandina xwe, hem bi çanda xwe weke zimanekî qedexekirî bi salan ber xwe da jiyana xwe domand. Resûl Geyik jî behsa perwerdehiya bi zimanê dayikê û astengiyên li ser zimanê kurdî kir. Ku mirov peyva zêde dike. Îja li wê tenê ku em ji bo her peyvekê hemwateyek û ji bo her peyvekê em dijwateyek bigirin, ew peyvê ku hene sê qat zêdetir dibin. Kadrî Yildirim ku damezrînerê Kurdolojiya Zanîngeha Artukliyê a beşa Kurdî ye, îdia kir ku li ser pêdiviyên siyasî ev beşên kurdî li zanîngehan vebûne û kesên ku weke xwendekar an akademîsyen jî dihatin hilbijartin, Navê wan ji aliyê Saziya Îstixbarata Tirkiyeyê dihat diyarkirin û dianîn pêşiya wan. Nebêjim lê di hinek zanîngehan de xwendekar û mamosteyê ku dihat girtin bi mîtê re dewlet unîversîte xebat dikirin zanîngeh lîsteya wan kesên ku serî lê didan ji bo mamostetiyê yan jî ji bo xwendekariyê dibirin wan meqaman. Wî got, Ji bo kurdî bibe serdest, divê kurd bibin xwedî statu. Heta ku xweseriyeke, desthilatdariyeke, statuyeke kurdan tine be û ev stat di bin banê vê statuyê de zimanê kurdî wekî zimanê perwerdeyî û fermî cihê xwe negire, perwerde ji dayîngehê, ji pêş dibistanê heta zanîngehê bi zimanê zikmakî neyê kirin, ne mimkun e ku yanî em bigihîjin amanca xwe. Û bi hêvîkirina ji dewletê, bi hêvîkirina ji desthilatdariyên ku îro Kurd di bin wan de dijîn, bi vê hêviyê jî tişteke nayê bi derxistin. Îro gaveke tê avêtin ji aliyê dewletê ve, em bêjin di zanîngehekê de beşeke Kurdî vedike, sibe wê beşê digire. Ya mamosteyê ku ji bo wê beşê hatine girtin, wan mamosteyan ji wezîfeyê dûr derdixin ya jî jê davêjin. Her wisa Kadrî Yildirim rexneyan li siyaseta kurdî kir ku ew zimanê kurdî nakin zimanê siyasetê. Yanî siyaseta kurdî jî bi qasî ku jê tê hêvîkirin xwedî li vî zimanî der nakeve. Siyaseta rojane di pêş hemî tiştan de ye. Îro dibe ku bê gotin em di roj û qonaxên dijwar re derbas dibin, şer heye, pevçûn heye lê Beriya di sê sala, çar sala, em bêjin di sê sal, nêzîkî sê sala pêvajoyekê çareserî û aşîtiyê me derbas kir. Di wê pêvajoya du sal, du sal û nîvan de jî li ser ziman siyaseta kurdî tiştê ku jê dihat hêvîkirin nekir. Rêvebirê Komela MED-DER'ê Mehmet Esen destnîşan kir ku piştî girtina bi dehan sazî û dezgehên zimanê kurdî gavek biçûk be jî vekirina Komeleya MED-DER'ê hewl didin ku pêdiviya dersên kurdî çareser bikin. Bi bahaneya OHAL'ê xwestin em bêjin hemû. Vî nirxên vî gelê yanî em bêjin îro me got ziman ku haveynê civakê ye. Xwestin wê nirxê tune bikin û van saziya dan girtin. Di baneyê komelê de em disa xebatên qursa dikin, xebatên wergerê dikin. Komên me hene em bêjin wek pirtûk, komên pirtûkxwendinê û koma wêjeyê, koma helbestê. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Di şerê giran ya Reqqa de çekên pir giran hatin karanîn û bermakên va teqemeniya hîn di bajar de ne û niha mirovên li wî bajarê hewl didin ku va bermaka kom bikin û bifiroşin. Nûçegihanê Dengê Amerîka Mehmûd Balî ev raport amade kiriye. Tê zanîn ku beşek mezin ji bajarê Reqayê di encama şer û pevçûnan de wêran bû û ji ber rewşa aborî a xerab xelkê Reqayê hewl didin ku ji nava kavil û wêraniyê tiştin jî fayde heye derbixin û bifiroşin. Û tiştê sereke ku tê derxistin ji nava kavilan hesinê avakirina malan e. Dema ku mirov di nav kolanên Reqayê de digere rastî gelek karkerên ku di nava wêranê de batonê dişkînin û hesinan derdixin tê. Muhemed El Huseyn yek ji kesên di derxistina hesin de kar dike, diyar kir ku gelek ji xelkên Reqayê nikarin wêran û kavila malên xwe rabikin. Ji ber wê jî berê xwe didin me ku em şûna malên wan paqiş bikin û ji bo karê xwe em tenê hesin dibin û pere ji wan nastînin. Hind kesan îmkan hene. Em kar dikîn li ser avahiyên wêranbûyî. Ev ên ku îmkan nînin, li hember karkirinê em tenê hesin ji wan dibin. Tirkî Diho xwedî kargeheke serrastkirina hesin e. Tîne ziman ku ji ber rewşa aborî ya xerab xelk nikare hesinê nû bi kar bîne ta ku malên xwe ji nû ve ava bike. Ji ber wê jî beşek mezin ji xelkê hesinê kevin bi kar tîne. Lê ji bo karibe wî hesinî bi kar bîne tînin cem me ta ku em serrast bikin. Xelkê îmkan nînin hesinên nû bikirin, ew hesinê kevin bi kar tînin. Ew hesinên malên wêranbûyî ji me re tînin da em rast bikin. Em deh ta 15 lêreyên Sûrî dibin li beramber rastkirina kîloyek hesin. Buhayê kîloya hesinê nû 270 lêre ye. Xelk perîşan û nikarin yê nû bikirin, ew wiha debara xwe dikin. Di nava wêran û kavilan de şîniyên Reqayê hewl didin ku riya jiyanê ji nû ve li vî bajarî vekin. Lê ew rastî gelek zor û zehmetê tên û hêvî dikin ku di demên pêş de alîkarî ji wan re were û bajarê wan careke din rabe ser piyan. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, bajarê Reqayê. Xortê Êzîdî Seyf Vadullah sê sal di destê DAIŞ'ê de dîl mabû û di dawiya sala borî de gihîştibû azadiya xwe. DAIŞ'ê mêjiya vî xortî şûştibû û ew neçar kiribû ku dijî YPG'ê şer bike. Seyf ku niha 18 salî ye bîranînên xwe dinivîse ku di pirtûkê de çap bike. Çîroka sinêlekê Êzdî ku bo mawê sê salan di destên çekdarên DAIŞ da bû, meşq û rahênanên leşkerî kirîne, wek Eşbal el Dewle el Îslamîye yan ku sinêlên Dewleta Îslamî. Seyf We'dillah niha mijîlî dirustkirina pertûkekê ye ku bi belge û wêne tê de têne diyarkirin û heta niha zêdetirî 70 laperan nivêsîne û bere bi zimanê erebî û îngilîzî û kurdî dirust ketin û bi tenê ev pertoke girê daye bi serhatiyên wî digel çekdarên DAIŞ borandîn û meşq û rahênanên leşkerî kirîn û beşdarî di gelek şeran de kirî dijî yekeniyên parastina gel li welatê Sûriyê. Û em birine mieskerê ê Farûq el Silûk. Em çûne miesker 45 zarot êzidiyatî de bûn û zarotî tir hemûkê DAIŞ'a bûn. Teqrîba ededê me sed bû. Em li wir de man teqrîba nêzîka şeş mehe û em deribandin û derso wê dîni dane ber me û uqûbe bi me dikirin. Xwedê hingî me muanat li destê DAIŞ de dîtin û me ceraîm dîtin, me tişt dîtin. Vica piştî ez hatîme vê derê, meselen min li medresê wan qebûl nebûn. Vica her şev dîm defter û qelemê di xwe min tanîn. Û me dî min li ser muanatê red nivîsî, li ser cerîme wê heke me kirîn min li ser red nivîsî. Taliyê defterên min tijî nivîsan bûn. Min vêca fikre li ba min çêbû, min got her zî betal im, ez ê rabim hemûgek me kitîbek, bila dengê me li alem belav bê winda nebê. Her wesa Seyf We'dilla dixwazît layenek yan kesek xwe lê bikete xudan û harîkariya madî bo biket da ku bikarîtin pertûka xwe çap biket û gelek nehîniyên veşartî aşkera ket. Vêca min li ser muanate re nivîsîne hemû li ser Şingalê re û li ser gundê min î Koço re min nivîsîne vêca meselen cihek nîne de'ma min bike û musaada min bike. Nuha meselen ez telbê dikim heke munezemeyek ew ka binê çi darneşrek tiştek Misaada me bike bi vê kitîbê ce dengê me li alem bela bike û kitîbê bite. Seyf We'dillah li dawiya sala 2017 qurtal bûye ji destên çekdarên Daiş li gel firqa Umer bin Xettab bû ketîba El Şehade. Seyf ji dayikbûyê sala du hezarê ye û niha çi ji çarenivîsê deybabên xwe û xîşkeka xwe nizanît. Tinê ew û birakekê xwe di kerevanekê de jiyana xwe borînin. Kawa Umer Dengê Emrîka, Kempa Qadiya. Zîdetirê sih sal li ser şerê sar re derbas bû û hêza navokiyê di demê me de hêzeke herî giring e. Pentagon jî niha hewl dide ku di çarçoveya programek de li ser hêza xwe ya navokî kar bike. Beşên ezmanî, zemînî û yên deryayî ji cebexana navokî ya Amerîka ne wê di deh salên tê de dawiya xebitandina wan bê. Ger ew niha neyên bikaranîn yan jî nûjen nebin li gorî pisporan. Wateya gotinê ew e ku bi vî awayî wê Amerîka nikaribe rê li ber welatên din bigire bo bikaranîna çekên xwe yên navokî. Ev bîrokeyan dîmen heye ku wê Amerîka pêşbaziyeke çekî bîne holê, lê ez hizir dikim ku ev pêşbazî berê çêbûye. Bi tenê ew e ku Amerîka ne beşdarî wê ye. Şirovekar dibêjin pêwistiya Rûsya û Çîn bi nêzî 20 salan heye ji bo nûjekirina programên xwe yê çekên navokî û ya din jî pêşxistina çekên navokî yên Kûrya Bakur û Îranê û gefa wan li ser Amerîka û cîhanê. Li hemberî guherîna van cîngeha Pentagon daxwaz dike bi zêdekirina du tiştan lê cebexana navokî ya Amerîkî yek jê vegerandina mûşikên Krozê yên deryayî ku bi kêrhatîbûn ji Amerîka di şerê cîhanê yê sar de. Ya dinê jî zêdekirina gemiyên jêr deryayî yên kêmhêz ku bi kar tên bo mûşikên balistîk. Ev zêdekirin wê çavê neyarên Amerîka li hemberî hêza wê ya navokî bişkîne û dibe ku Rûsya hin çekê xwe yên kêmhêz bi kar bîne bo hin nakokiyên biçûk. Min pêxweş e vegerîne ve bo wî demî yê berî deh salan ku her du aliyan rolê çekê navokî di siyaseta xwe ya derve de kêm dikir. Di rastî de ez bawer nakim Rûsya wê niha vê derfetê bide me. Bo demekê divê em hindek tundtir bîn li şîna hezkirinê. Wekû diyar bû ku rêveberiya Barack Obama di sala 2010 de xwest ku terezûyê di vî alî de bike di navê hêza Amerîka ya navokî û cîhanê de bi hewldana jinavbirina çekên navokî di cîhanê de. Lê rêveberiya Trump piraniya hêza xwe dide cebexana navokî. Lê pişniyazê kontrolkirin yan kêmkirina çekên navokî xistiye paş ecinda xwe. Rêxistina Alîkariyê Brîtanî Oxfam dibêje vekolîneke wê berdewam dike ku ronî bîne ser îdayên derbarê reftarên seksî yên karmendên wê li Haîtî. Oxfam yek ji ajansên alîkariyên herî navdar e li cîhanê ku kar dike ji bo kêmkirina birçîbûnê û dabînkirina alîkariyên awarte. Lê hin îdiayên destdirêjiyên seksî gefê didin ser rêxistinê. Rêvebirên Oxfamê dawa lêbûrinê kir li dor vê ziyanê û got niha vekolîn li dor 26 doseyên din dibin. Ev yek li dor xelkê û nirxên Oxfamê ye. Hin kesên xerab hatin rêxistina me û baweriya xelkê Brîtanya binpê kir. Wan piştgiriya me kir lê karibûn xwe ji pîvanên cezakirinê bidin alîkî. Ev şaşî bû û em ê vê çendê biguherin. Rêvebirê Oxfamê yê Haîtî di dema îdiayan de karîbû kar bi cî bihêle berî ku vekolîn bi dawî bên. Ew her kiryareke şaş red dike. Ew bi rêz bû. Ew wekû kombûnekê li gel xanimekê bû li Belçîka. Niha yara min heye li vir û ez ji wê hez dikim. Çi jaştî di vê yekê de nîne. Jimarek rêxistinên din ên xêrxwaziyê niha vekolînên destdirêjiyên seksî dikin. Gelek hikûmet di nav de ji ya Haîtiyê ew bi lez pêdaçûnan dikin di pêwendiyên xwe yên li gel rêxistinên alîkariyan de. Diyar e ev demeke biryarbir e di vê kertê de, li gor karmenda berê ya alîkariyê Gemma Holdî ku niha lêkoler e di vî warî de. Çandeka kar hebû ku tê de ev tişt dihatin veşartin û qurbaniyan derfet nedibûn li dûr van destdirêjiyan biaxivin. Em behsa desthilata nebalanskirî dikin di nêvbera kesên alîkariyê didin û yê werdigirin de. Eger destdirêjî di vê navberê de bibe, ew peyameka gelekî neyênî dijî vê kertê hemî dişîne. Di sala 2017 de Oxfam 45 milyon dolar ji hikûmeta Brîtanî wergirtin û bi qasî wan jî ji Yekîtiya Ewropî. Her du alî jî di vê derbarê de niha pêdeçûnan dikin. Heta hûn her kesê peywendiyan li gel we dike neparêzin, di nav de jî yên alîkariyan werdigirin, em ê piştgiriya we ya darayî nekin. Oxfam dibêje di deh rojên borî de 7000 xwebexş alîkariyên xwe rawestandin. Bêguman ev dê rasterast bandorê bide ser xelkê ku alîkariyan werdigirin, kesên ku di herêmê di karesat dijîn. Qurbaniyên îdiayên destdirêjiyên seksî di kerta alîkariyê de êdî dengê xwe bilind dikin û bi berfirehî xêrhatina vê yekê dibe. Lê metirsî hene ku alîkarî bên qutkirin di demekê de ku cîhan rastî jimarek krîzên mirovahî dibe. Temaşevanê hêja Matîn dawiya bername vê hefteyê. Heta bername hefteya bê bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş.